Prensîbê 12 dijî Îblîsê rawestên. Divêt em şiyar bîn ji hemî pîlanêt Îblîsî, taybet difnbilindiyê bêne ceribandin. Petrus di kopîtka vê namê de divêt bêjte me jêderê serekî yê difnbilindiyê jêderê serekî ye bo gunehê. Îblîs zor yê şareza ye li difnbilindî ye yan serbilindî ye çimku ji esmanî hate derêxistin ji egerê difnbilindî ye. Di vê de bêt wekî Xwedê her ji wî demî divêt hemî heman gunehê bike. Lê berdewam li hûcdariya Petrusî hinartî agehdar dibin ku divêt herdem em derûn biçîkin li ayeta êk Petrus 5 dibêjît, Ev ca xwe li bin destê hêzdarê Xwedê derûn biçîk bikin, da demê destnîşankirî de hewe bilind biket hemî xemêt xwe bihavêjne ser wî, çimku ew pîtep hewe didet. Divêt derûn biçîk bîn. Petrus yê rij der ser vê çendê, basî wî jî derê diket ku lêt hişyar bîn. Ew jê der kesayetiya şerxwaziye navê wî Îblîs e û hemî giyanên wî yên şerxwaz. Ev gotina ne bi tenê bo bawerdarên Împeratoriyeta Roman e. Ev peyve aristê me jî kiriye divêt berhengariya xirabkarî bikeyn. El Petrus ik, 5 ayeta 8, Hewa haş xwe hebît û şiyar bimînîn, neyarê hewe Îblîs wekû şêrekê nirnirî Îblîs caran têt weko firîşteyekê pir ronahî û eve êkiş egera ye ku herdem şiyar bin. Şêrekê nirnirî di geriyê de êkî bixwit. Mukim derbarey de berê hingariya wî bikin. Çimku hîn dizanin ku xişk û birayên hewe li seranserê cîhanê heman evê azarê dikêşin. Petrus dibêjît, Bawerdar wekû hewe hene, di pêzanînê cografî û pêzanînê sinûrdar in. Ka 40 parçên dî li cîhana romanî rî diden, lê Petrus divêt bizanît ew ne tenê ne. Mesîhiyê li hemî cîhan, cîhana romanî tûşî evê corê tepeseriyê hêrişê Îblîsî dibin. Petrus ji serbora xwe ya take kesî diaxivît. Eger bi zivirîne her fêrbûneka fêrkirî di nava xwe ya êkê de em dişên derbarey jiyana wî de piştrast bîn. Li vêre hêmayeka here giring dibînin, ji mezintirîn wane fêrbûnê derbarey derûn biçûkiyê. Bibînin Îsayê çi gote Petrûsî li Încîla Lûqayê beşê 22 ayeta 31, Şem'ûn, Şem'ûn! Min divêt hizirê di vê çendê de bikey. Çunku eger heye ku Mesîh du cara navê Şem'ûnî dubare biket. Şem'ûn, Şem'ûn. Guhê xwe bidê. Îblîs da ciwaza heye ya kirî, da hewe genmê hewe bêjîn biket. Lê min bo te daxwaz ji Xwedê kir da ku baweriya te ji nav neçî. Tu jî demê vegeriyayî birayên xwe bi hêz bêxe. Lûqa 22 ayeta 31 û 32. Memesta Mesîhî peyva birayên te mebesta wî her du hinartiyên dî, çunku Mesîh yê berhev diket ku bibine serkirdê hinartiyan. Guhdariya çiwan Guhdariya ciwaniya navê Şemûnî bikin. Navê wî yê resen Şemûn bû. Ev çende me zivirîn te demê Petrusê Mesîh çavpêkeftinê ji dervey Urşelîmê dît. Endrawus birayê Şemûnî û Petrus dîvçoyê Yûhennayê Me'medan bû. Û li Încîla Yûhennay beşê êk, ayeta 40, Ndrawus birayê biçîhê Şemûnî Petrusî êk ji wan herduyan bû, yên guhil Yûhennay bûy û li dîv Îsay çûyn. Ew êkser li birayê xwe Şemûnî geriya û dît, gotê me Mesîh dît, ewî ku wergêrana wî yê Zeyd kiriye. Ez dibêjim Petrus yê dil aram nebû ji ber birayê xwe. Dibît çû bite Orşelîmê li dîv bigerî. Da bizanît eve çi çîvanû ke birayê wî Ndrawus. Li dîv çûyî. Li Orşelîmê Endrawîsî gote Petrûsî, Were, te bi kesekî bi deme niyasîn, ez dibêjim Mesîh e. Wisa Endrawîsî birayê xwe bi Mesîhî de niyasîn û demê Mesîh dîtî, Tu Şem'ûnê Yûhennay, tu dê bi yek kîvaz hêye binavkirin ku wergêrana wê Petros. Peyva Petros anku kevir. Petrus çi dîtin? Nebûn li paşerojê dê bite çi? Lê piştî xaçdanê û heta piştî rabûnê me amaje pê da. Şem'ûn yê şepirze bû li Urşelîmê. Zor ditirsiyan ji ewa rîday piştî rabûna Îsay. Lê Petrus digot min divêt bi zivir me masîgirtinê zivire Celîlê. Li zivirînê çend şagirde digel bûn. Şiwan, Yaqûb û Yûhenna digel Petrûsê di belemê de bûn û her wesa Fîlîpûs û Endrawûs digel wan bû. Hizr kerametiyêt Mesîhî înan bîra xwe. Piştî şevê hemiyê wesliyan û çi negirtîn. Û Mesîhî gote wan, Tora xwe pavijne layê dî zor masî girtin û ev e wekî wê kerameta digel wan rî day berî du yan sê salan. Mesîh wekî vê kerametê berî jê kiribû, Yûhennayê got, Ev e Xudan e, ev e Mesîh e. Îna Petrûsê xwe ji belêmê havête deryayê û piştî masê digel Mesîhê xarîn, berî nûke Mesîhê li Petrûsê zivirî bînî bi çi nav kir? Şem'ûn kurê Yûnay bi nav kir. Mesîhî gotê, Ey Şem'ûn kurê Yûnay, tu ji van pitir heş min dikey? Ey Petrus, te gotibû, Eger hemî ji ber te hilingivin, ez çi caran nehilingivim. Boçî Mesîhî bi navê wî yê dirist gazî kirê? Naveroka gotina Mesîhî ew e, Çi digel kevrî min rî da? Ji ber hindê demê Mesîh navê wî dubare kirî, ramanek jê hebû. Û demê Mesîhî bo cara sêyê pisyar ji Şem'ûnê kirî bo Yûhennay, Tu heş min dikey? Petros xemgîn bû, çimku cara sêyê gotê, Tu heş min dikey? Îna gotê Xudan, Tu hemî tiştan dizanî. Ez hizirê dikem. Demê Petrus bersiv day, mebesta wî ew bû, Ey Xudan, te gotibû ez dê sê caran haşiyatiyê li te kem, ez ji van kesan pitir heşte nakem, lê tanûke ez heşte dikem. Ev e waneka derûn biçîkî ye. Petrus ji bîr nekiriye, lewma dibêjît li ayeta 5, 8, Hewe haş xwe hebît û şiyar bimînin, agehdarî Îblîsî bibin da ku ewe digel min kirî digel hewe neyête kirin. Yaqûb bi rêkeka zor baş şirove diket û ez ê bi navê serkeftina li ser Îblîsê bi nav dikem. Yaqûb beşê şeş ji ayeta çar bo heşt. Lê ew kerama mezintir didet lewma dibêjît, Xwedê berhingariya difinbilinda diket lê keremê didete derûnbiçîkan. Lewma milkeçî Xwedê bibin. Dijî Îblîsî rawistin û ew dê ji ber hewe revît. Xwe nêzîkê Xwedê biken, ew jî dê xwe nêzîkî Hewe ket. Ew dibêjît, Digel Îblîsî cengê negêrin. Xwedê dibêjît, Xwe nêzîkî Xwedê bikin, Îblîs neşêt çi biket. Demê nêzîkî Xwedê bibîn, em dijî Îblîsî berhingar dibîn û dê serkeftinê bi dest ve înîn. Pawlos bi kurtî dibêjît, Em bawerdar bi 40 ser Îblîsî dê serkeftinê bi dest ve înîn. Li Efesus beşê şeş ayeta 14 çi dibêjît? Hosa xwe ragir bin, navtanga xwe bi rastiyê pêçin, Pawlos di vê nivîsînê de me fêrekî ciwan bi kar tînîtin. Û ziriyê razdariyê bikene ber xwe. Bila pêla vilpêkirina hewa amadebûn bît bo ragihandina mizgîniya aştiyê. Metalê baweriyê di destê hewe de yê helgirtî bît, ew ê ku bi wî hîn tişên wan tîrên agirî vemirînin. Ku miziriyê qurtelbûnê bikene serê xwe û şîrê giyanê pîroz ku peyva Xwedê ye helgirin. Wildîmahiyê got, Nivêj. Bi rêka hemî daxwaza û hevpêkirinan herdem nivêjan giyanê pîroz de bikin. Bo vê çendê dê şiyar bin û li ser nivêjan ji pêxemetê hemî pîrozkiriyan di berdewam bin. Nabêt ji xirabkarî bitirsîn. Lê divêt em şiyar bîn, çimku wî divêt me berev keftinê bibe. Em çekê Xwedê li ber xwe bikeyn, dê serkeftinê li ser Îblîsê bi dest ve înîn. Ev e me dikêşîte hizrêt pirsiyarekê bikeyn û bersiv jî li ser bideyn. Xapandina bawerdaran bi difinbilindiyê êke ji armancêt Îblîsî ne. Çi şêwazî dî hene Îblîsî bi kar bînît ku miletê Xwedê di şerî de revînê bi dest ve bînît? Da ku bersivê li ser bidem, Me divê tişnama Yûhenna ya êkê werbigirim. Demê basê cîhanê kirî we çi hes heye ku pitir hizirê tê de bikeyn. Eve ya gotî, Yûhenna êk, beşê dûş, 15 û 16. Ne hez cîhanê biken, ne jî tiştê cîhanê de. Eger kesek hez ji cîhanê biket, hejêkirina babî dilê wî de nîne. Çimku hemî tiştê cîhanê de arezûya leşê û arezûya çavan e. Û şanazîbirin li milk û malê jiyanê ne ji babî ne, lê ji cîhanê ne. Bila vê prensîpê ji bîr nekeyn, ew ji nama Petrusê hinartî divêt em şiyar bîn. Ji şêwaz û pîlanêt Îblîsî da ku bi difin bilindêye neêne taqîkirin û xapandin.